هەرێما کوردستانê bi giştî û parêzgeha Duhokê bi taybetî demekê tûşî hêrişên serbazî û çekdarî bûye ji layê dijminan ve. Hemî rêk bû kuştina Kurdan bi kar înayne. Metirsîdartirîn jî çandina mîn û teqemeniyan bû ku heta niha bi duristî parêzgeha Duhokê ji vê metirsiyê xilas nebûye. Xwazim me divê harî karî bû me bitekirin, me damezirînin wî karî dava çandem ev kara me dîkir. û dev destê jî vî karî dest يعني ام هيفيت كاين ام داخوازش كاين ريكو كاميرا هوا چارەیەکێ چارەنویسێ me pêşgerê mîna bikein ku ev bû çendîn sala hindek terîben ev 18 sal li verê kar dikin ev bû mawê 20 salan hindek li verê kar dikin çi bû nadiye kirin. Em jiyana xwe texîniyat matirsiyê da ku rojane berev zeviyetmên rêj ve çîn ji bo yekê giyanê halatiyê xwe parêzîn lêborîn ve cihê daxê ev rastî ku ev çendîn sal em hemî ku em şêwê girêbez li vê dezgahê henê kar dikein ev lêborîn ve ku em bêbeşîn ji hemî maf û imtiyazatê xwe li vê rêka cavkê kamîra hewa daxwazî ji hikûmetê dikein ku cav li pêşegerên mîna bigirin ev û ji bo yekê ku li maf û imtiyazatê xweşat bin ev bi rastî çunku karê me karekî gelekî bi zehmet e. Lê sala 1998 û heta niha kar li ser paqijkirina zeviyên mînrêşkirî dihête kirin û li sala 2004 dezgehê mînan ji laya hikûmeta herêmê ve hate danan. Lê karmendên wê bi girêbest kar dikin. Karmendên me dezgehê giştî karbarê mîna şên bijin pitirî 80 sal ji van karmenda girêbest em. Nêzîka 20 sala ihtimala pitirî 20 sala gelek karmend vî karê de kar dikin heta nûke çarenivîsê wan diyar nebiye. ناتنا تعیین کردنه و نه تقاعد کردنه. حکم بورنا دامی و افکارمنده کار ما کاری که زحمت یعنی اگر مقارنه بکیم یک سال کاری و میلا بران مقابلی 5 سالت کار اوفیسیا کنه کنت اگر از نپتر بد کاری که صاب زحمت صاب ماندی بین صاب مطرسی حتی نو که چهار نویس وان فلورا دیار نبیه. پروژه اساس ما تقدیم کردی بو سلوکاتی پارلمانی و گس سلوکاتی حکومت پمانگی گلیدا. پروژه اساس چه پارلمانی داخل دمش پارلمانتارن ما و سلوکاتی حکومت و کو حالا که بین چهار سری که بین بو وام میلا برا یعنی بالك بتري ونايت مع عمر لهاتين دان عمر بين طاقات شولي نما يعني 20 سال شولي اداري مركبت مانديد بد نخواست ما شولي که وصل ما ترسي شولي که وصل مازن حتى انا قد شتش نهاد كرني بو وام میلا برا karê rakirina mîna karekê metirsîdar e û karmendên wê mirin yan ji dezdana endamên leşî ya li pêşçav e. Lê wekû wan diyar kirî, hindek karmend bû mawê 20 salaya girêbestin û çi yasayek ne li parlemanî û ne hikûmetê ne derkiriye bû parastina mafên wan. Karwan Sadık Gelê Kurdistan, Duhok.